Navê Mehmet Qehreman, xelkê Bakurê me. Teqrîben eva 23 sal e şolê metamê dest pê dikim. Êsta müdirê amê îş dikim. Rastî metam gel tenduristî digel qawinkirinê zor muhîm e bo me. Rastî şost xwarinê me heye. Hemû xwarinê me gel çar parçeyê Kurdistanê xwarinê em dest pê dikin. Xwarinekî tam, xwarinekî seropêk baş dirust dikin. Gel qelî, gel mişewiyata, gel kebabê, gel pîdeyê, gel lehmecûnê, gel kiftê, gel quzê em hemû tiştê me xwarinekî me taybet em dirust dikin. Êsta em biçine mitfaqê gel û şefê me yî mitfaqê bo me serê salê oferek hazir bike em temaşe bikin. Êsta şefê me bo we pîdewê dirust bike. Ev pîdeyê me ye em êsta pîdeyê penîrê dirust dikin. Gel pîdeyê goştê, gel pîdeyê qîmayê, gel pîdeyê muşekel pîde. Ev sal me oferek hazir kiriye bo müşteriyê xwe. Müşteriyê me eger dawa bike dikare bo me telefonek veke bo wana hazir bikin em. Bilê ya ev sal menuyê me yê serê salê qel heye me qel hazir kiriye şefê me qelekî taybet hazir kiriye. Bilê ya gel çî köfte heye gel kubbe me hazir kiriye. Em hemû sê newa me xistiye menuyekî bo serê salê. Me 2011 de hendirê treylê de me dest pê kiribû. Rastî şolê me gelek xabûn bû, gelek baş bû. Zor qelebalix bû. Piçek kiçke bû. Me êsta niga metam piçek gewre kiriye. Êsta niga 400 nefer tê gel me mesela temaşe dike hemû tiştê me ber çava hemû tişt dirust dikin. Me gelek gewre kiriye nefsî markekî brandekî Kurdî ye. Rastî me wextê me dest pê kiribû treylê de cel me çar nefer şot kir. Elhamdulillah niga gel me heftê muazafê me heye gel me îş dike niga.